Rewşa hikûmeta nû ya Sûriyê zêde ne baş e. Ne Ewropî, ne welatên Rojava, ne jî UN ji wê nerazî ne, li bendê ne xwe biguhêre. Neteweyên Yekbûyî eşkere ji Şamê daxwaza destûrekê dike ku mafên pêkhateyan biparêze. Hefteya derbasbûyî destûreke demkî hate ragihandin lê heta niha jî li dijî wê destûrê karvedan berdewam dikin. Bi taybetî Kurd û Duruzî bi tu awayî xwe di nava wê destûrê de nabînin û qebûl jî nakin. Piştî bertekên pêkhateyên Sûriyê derbarê Qanûna Bingehîn ya nû û veguhêz bertekek jî ji Neteweyên Yekbûyî hat. Neteweyên Yekbûyî peyamek zelal şand ji bo rêveberiya demkî ya Sûriyê him derbarê Qanûna Bingehîn û him jî parastin û ewlehiya pêkhateyan. Him Encûmena Asayîşî û him jî Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî bi şêveke zelal gotin ku hêviyên wan li Sûriyê ji Qanûna Bingehîn ev e ku Divê Sûriyeke nû ji bo parastin û ewlehiya hemû pêkhateyan bibe. A quick question about Syria, as you know they made. Li Sûriyê destûreke nû ya veguhêz hate çêkirin û pêkhateyên Sûrî li gor vê destûra nû xwe ewle nabînin. Hûn çawa dinirxînin destûra nû ji bo pêkhateyan? Constitution. Ez bawer nakim ku heta niha derfeta me hebe ku em bi rastî lê binêrin. Lê ez difikirim ku divê hûn daxuyaniya Encûmena Ewlekariyê ya roja îna borî binêrin. Ew pir bi hêz û bi zimanekî zelal bû li ser pêwîstiya tevlîbûna her kesî di pêvajoya veguhez de li Sûriyê. Ji ber vê yekê ku Encûmena Ewlekariyê ev peyam gelek zelal şand. Her wiha bûyerên hovane yên ku êrîşên li peravê pêk hatin jî şermezar kir ku berî deh rojan pêk hatibû. Ez wisa difikirim ku ev yek pir zelal e. Sinan. Thank you Farhan. I have a question on Syria. The Kurds, Druze. Spas Farhan. Pirsek min li ser Sûriyê heye. Kurd, Durzî, Xiristiyan û him pêkhateyên din destûra ya ku hate ragihandin ji aliyê hikûmeta veguhêz ve red kirin. Gelo Sekreterê Giştî li ser van redkirinan çi difikire û rexneyên wî li ser destûra nû ya veguhêz heye? Any critics about this new transitional constitution? Thank you. Ev pêvajoyek e ku ber bi pêş ve diçe û em dixwazin piştrast bikin ku dema destûra bingehîn pêş ve diçe bi şêweyekî berfireh were pêşxistin û xemên hemû civakên Sûriyê li ber çavan bigire. Li dawiyê em dixwazin civakaka Sûriyê ava bibe ku hemû pêkhateyên Sûriyê xwe tê de bibînin. Pêkhateyên Sûrî dibêjin di vê destûra nû de têra wan parastin tune. Di mijara parastina kêmneteweyan de gelo Sekreterê Giştî çi peyam dide wan? Protection of minorities. Well, the protection of minorities is an important facet of any. Parastina pêkhateyan mijareke girîng e di nav her civakekê de û me di danûstandinên xwe de bi desthilatdarên veguhêz ên Sûriyê ev yek tekez kir ku divê pêkhate jî beşdar bin. Qanûna bingehîn ya Sûriyê hê jî 100% nehatiye temamkirin ji ber ku ev qanûna ku hate ragihandin wek qanûneke veguhêz tê dîtin. Lê Neteweyên Yekbûyî hêvî dike ku mafên pêkhateyan li Sûriyê di berdewamiya qanûna bingehîn de were parastin. Di aliyê din de jî Rêveberiya Demkî ya Sûriyê derbarê bertekan hê jî bersivek nedaye. Lê em hevî dizanin hefteya bê li Neteweyên Yekbûyî li Encûmena Asayîşê wê civînekî din li ser Sûriyê were lidarxistin û wê demê ev mijar wê careke dinê were rojevê. Sînan Tunçdemîr, Rûdaw, Neteweyên Yekbûyî, New York.